bir tezatı, bir gösteriyor. Roja Avrupa'yı bi gelek çalakyan hate pîroz kirin. Jivan yek çalakî jî li cerm modern pêşengeha Uğur Galankuş ya bi navê Gerdûniya Paralel bû. Serokê Delegasyona Yektiya Avrupayê ya Tirkiye Nikolaos Meyer-Landrut beşdarî vekirina vê pêşengehê bû û li gel hunermend serdana pêşengehê kir. Tevahiya wêneyên pêşengehê bi teknîka kolaj pêkatiye. Wêneyên ku hatine kişandin hunermend Uğur Galankuş bi stylê kolajî aniye bahevudin û wateyeka nû durist kiriye. Her wêne li ser mirovan vêneka empatî diyar dike. Li ser mirov du jiyan hima yekser diyar dibe û jiyana baş û jiyana xirab li ser yek wêneyê da xwe nîşan dide. Hunermend Galankuş gava wêneyên xwe dinirxîne wiha dibêje. Ben bir fotoğrafçı değilim. Kendimi... Ez bixwe kesekî fotografkêş nînim. Ez bixwe hunermendekî kolaja dijîtalî me. Fotografên ku min bi kar anîne hemû yên fotografkêşan e û piraniya wan jî xelat wergirtine. Lê ez wan fotografan li gorî xwe di nû de dikim watedar. Armanca min ew e ku li ser temaşevanan cudahiyekê bidim hêskirin. Em van dîmenan hema rojane di jiyana xwe de dibînin. Bir mülteci çocuğun. Ev wêneyana hima li her derên dinyayê bûyerên ku qewmîne nîşan didin. Di vê pêşengehê da dewlemendî û xizanî, şer û aştî, jiyan û mirin, saxlemî û nexweşî û gelek tiştên dijraberî hevûdin dikarin bibînin. Temaşevanên ku li vê pêşengehê da digerin jî hemû van tiştên dijraber yekser li ser hestê xwe da di nû da durist dikin. Fotoğraflar bizim hayat... Ev fotoğrafana du şêwaza jiyana me nîşa dike. Di hêlekê de em dikevin nav hestê trajîk. Di hêla din jî hestê xweşiyê. Ev her du rewşa jî li ser me empatiyê dide çêkirin û em yên derî xwe jî dibînin. Sergi çok fazla zıtlık içeriyor. Ev pêşengeh gelek dijwariyê de hevîne. Gava em li van fotografan temaşe dikin jiyana xwe jî dibînin. Di fotografan de başî û nebaşî di yek gavê de diyar dibin. Ango ev pêşengeh li ser mirovan du aliyên jiyanê di heman demê de diyar dike. Di vê pêşengehê da em jiyaneka yekdemî dibînin. Gava yek û li vê derê bigere him jiyana xwe û him jî jiyaneka din dide ber çavê xwe û li gorî wî difikire. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.